Ya Rabbi tövbe ya Rabbi. Ya Rabbi sen merhamet et ya Rabbi. Ev parêzgeha Rihayê ya Bakurê Kurdistanê ye ku bi dehan otomobîl li ber lehiyê diçin. Ya Rabbi. Ya Rabbi sen merhamet et. Ya Rabbi sen merhamet et ya Rabbi. Çardê adarê piştî rêjeyeke zêde ya baranbarînê li piraniya navçeyên parêzgehê lehî rabû û zerar û ziyanên madî zêde ne. Taşarsa var ya, oha arabalara bak. Çemê Qereqoyûn ê nav bajêr ku nêzîka 5 sale çikiya ye niha bi lehiyê diherike. Gelek cihên dîrokiyên bajêr jî dibin avêdeman. Welatiyên malê wan dibin avêdeman e bêçare ne û dibêjin ew ji derve mane û hemû tiştê wan li ber avê çûne. Yağmur bayağı bastırdı. Baraneke zêde barî lehî rabû dîwar herifî av hemû hate nav malê. Bi heman awayî av ketiye nav mala cîranê me jî weka hûn dibînin em ji derve mane. Li Rihayê ji ber barana zêde hemû dibistan îro 15 adarê hatin girtin. Rayedaran hişyarî dane ku welatî zêde ji malê xwe dernekevin û çûno hatin bêkêmkirin. Her wiha beşeke nexweşxaneyeke bajêr jî dibin avêdema. Derbarê rewşa bajêr de parêzgarê Rihayê deringiya şevaborî civîneke awarte saz kir û agahî dan. Şu an hamdolsun yoktur. Bir vatandaşımız Niha şükür ji Xwedê re ti zerareke canî nîne. Tenê welatiyekî me birîndar bû, ew jî niha li nexweşxaneyê tê dermankirin. Nexweşxaneya perwerde û lêkolînê ya Eyûbiyê beşê wê yê çavdêriya hûr dibin avêdema. Bi awayekî bilez hat valakirin. Niha beşên wê yên jêrzemînê tên paqijkirin. Li wir 25 nexweşên me hebûn û bo nexweşxaneyên din hatin veguhestin. Li gor agahiyên parêzgariyê li Rihayê di demên asayî de salane 405 mm baran dibare. Lê tenê di nav du rojên borî de 105 mm baran bariye. Di meha adarê de rêjeya baranbarînê ya salê 5 mm. Lê tenê roja çardê adarê barana ku li Rihayê bariye 77 mm bûye. Li gorî saziya Keşnasiya Tirkiye îro 15 adarê li piraniya parêzgehên Bakurê Kurdistanê baraneke zêde dibare û li hinek parêzgehan jî berf û baran dibare. Her wiha ji ber egera lehiyê hişyarî hatiye dayîn ku welatî agahdar bin û tedbîrên xwe werbigirin.